Leşkerê Amerîka bi fermî dest bi lêkolînê kir derbarey peyamên ku dibêjin, di hêrişeka asmanî ya hêzên hevpeymanan bi rêberatiya Amerîka li Minbic hijmareka sivîlan hatine kuştin. Komelên mafê mirova dibêjin li hêrişa asmanî ya 19 meha Tîrmehê bi kêmî ve 28 kes ku heft zarok di nav wan de bûn hatine kuştin. Qumandariya leşkerê Amerîka da zanîn hêrişek li wê deverê hate kirin lê ne sanahiye medenî ji terorîstan ji asmanî bêne jêk cuda kirin. Most of the time. Belê herdem û li piraniya van bûyeran êrişên li deverên tevlihev çêdibin û zehmet e sivîl û çekdar bên cudakirin. Û ji ber ku şîretvanê me li nêzîkî birokeyên şer in, lewra bi zehmetî min bersiveke ron îro hebit. Hevrikiya Sûriye û tevlîbûna çendîn welat û komelên çekdarên Sûrî û yên biyanî pêşhatiyên nî û guherînan li ser hevpeymaniyan çêdiket. Rêberê Komela Çekdarên Cebhet Nusra ewa bi terorîst hatiye navkirin di gotarekê de têkiliyên xwe digel El Qaîde birîn û got da behane nemînit bo armanckirina xelkê Sûriye. ونزولا لرغبة أهل الشام. Li ser daxwaza xelkên Şamê û nehêlana behaneyên civaka navneteweyî, Amerîka û Rûsya ji bo mişextkirin û topbarankirina misilmanên Şamê bi behaneya armanckirina Cebhet Nusra, me êdî biryar da ku em nema bi navê Cebhet Nusra kar bikin. Lê Wezareta Derve ya Amerîka got guhartina navî bandorê li ser helwîstê Amerîka naket. It could very well just be a rebranding technique. Wiha tenê xwe damezrandineka nû be. Em helsengandina komelan bi kiryarên wan dikîn nek kanê çi nav li xwe dikin û çi guherîn bi ser bûçûna me de çênebûne. Bûçûna welatên Yekgirtiyên Amerîka û hevalbendên wê derbarey komelên çekdarên Sûriye nehatiye guhartin. Li heman dem de baweriya wê bi dubare pêkînana danûstandinên aştiyê nehatiye guhartin sereray astengan. The situation is Rewş zor dijwar e. Ewa em dizanîn topbarankirin û hêriş ser nexweşxane embarên xwarinê bête kirin. Rewşa mirovanî zor xirab e lê em wê berdewam bin ser hewlên çareserkirinê. Wa pê diçit şerê şeş salên Sûriye bo guhartina rejîma Beşar el Esed bi tenê niye, belku gorankarî li ser rewşa jeopolîtîka herême bi xwe ve digirit lê li dawiya dawiye qurbaniya here mezin medenî ne. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.